Rojavayê Kurdistanê çavê Serok Apo tê de zehf e û emekê Serok Apo di wir de zehf e. Gelê Rojava bi Serok Apo re esas mezin bû û Serok Apo re hat ser piya. Berî heştî daxwaza me ew e kî li Serok Apo xwedî derkevin yanî. Him gelê Rojava him gencê Rojava. Bê te nabe şoreşger, ne xebat û ne tevger. Ger tu welat rizgar kî, ava bikî tu her der. Bê te nabe şoreşger, ne xebat û ne tevger. Ger tu welat rizgar kî, ava bikî tu her der. Aliyê naveroka wê em gerek wî dagirin. Yanî çawa min got ji bo me her însanekî ji bo wî çawa nefes lazim e, hewa lazim e, eyn zeman de pêwîstiyê me ji bo Rojavayê Kurdistanê xweser demokratîk pêwîst e, em malê bikarin xwe tenzîm bikin, ser piya bi ser bîn. Ne welê bê mewcûd qonimekî ku heye em jî ji dest me diçin. Yê bela. Rexmê ku hevqasî me şehîd dane, hevqasî ket yê 30 sala emekê Serok Apo yê gelê Kurd tê de heye, yê ji dest me biçin. Gelek vir de wî çaxî em vir de hîn bê teredût bin. Teredût tune bê. Hinek kêmasî çêdibe di pratîk e. Hinek emel e, tiştê emeliye be, hinek cama xetayê çêdibe. Gelek em ji netirsin. Em ji netirsin. Belkî hinek cara var li hemberê me bêje işte van xweser demokratîk çi ye, hinek qebûl jî nekin. Em gelek bi israr bin. Em vir de israrî bin hîç. Hevdê me ser vî tune be. Belkî werin pêş me. Ji partiyê cî werin, ji milet jî werin. Eva normal em nêzîk bûn. Em rehet nêzîk bûn. Ji ber belkî sibe hinek fehm nekin, neqebûlkirinekî çêbe. Bes gerek em vir de israr bikin kî em bikarin vî ser bixînin. Ku me eva ser xist, ve demê em bin quwetekî, hêzekî tenzîmlî em bikarin mafê em bixwazin wek hevala got projê xwe bidin. Dewlet dibê kî were ser îqtîdarê projê xwe bidin, projê Kurda ev e mecbûr gorî mafê bidin. Bê te nabe şoreşger, ne xebat û ne tevger. Ger tu welat rizgar kî, ava bikî tu her der. Bê te nabe şoreşger, ne xebat û ne tevger. Ger tu welat rizgar. Em ji her derî bê her demî bêtir vê demê nêzîkî serkeftinê ne. En dema niha de jî heta ciyê gelê Kurd yekîtiyê û serkeftinê heye. Ji bo wî jî çiqasî yekîtîkê xurt çêbê, ew qasî serkeftin nêzîk e. Ew qasî çiqasî berxwedan çê dibê, ew qasî serkeftin nêzîk e. Ji bo wî jî hêviya me ew e kî carekî tir gelê Kurd hemî helwildanê wana ji bo serkeftinê û ji bo azadiyê bê. Îro em gelek her kes Serok Apo xwedî derkevin. Îro her demî bêtir îro ku em Serok Apo xwedî derkevin, ew qasî em nêzîkî azadiyê dibin. Em derdora Serok Apo dibin helqekî bayî biçîk de bila bê. Azadî besît nîne, azadî rehet jî nîne. Bedelê vî her demî xwîn tê dayînê, bedelê vî ked tê dayînê, emek tê dayînê. Ku li vê kedê, li vê emekê xwedî derkevin, em bawer in serkeftin nêzîk e.